Dem baş gelê Kurdistanê, dem baş hunermendên Kurd û hejêkerên çand û hunera Kurdî. Malpera Hunergeh 24 malperek e ji bo armanca xizmeta çand û hunera Kurdî hatiye damezrandin. Her wiha bernameyên xwe ji bo nivîsîn, stran, muzîk, helbest û danasîna pirtûkên Kurdî her wiha bernameyekî taybet ji bo zarokên Kurd wê were pêşkêşkirin li ser platformên sosyal medya weke YouTube, Facebook, Telegram û Instagram. Ji bo wekî jî daxwaza me ji hemû hunermendên Kurd bi taybetî her wiha hejêkerên çand û hunera Kurdî û Kurdistaniyan bi giştî ew e ku bi hêza xwe ûn piştgiriyê bidin malpera Hunergeh 24 da ku em bikarin zêdetir xizmeta çand û hunera Kurdî bikin li çar hêlên Kurdistanê ve û hunermendên Kurd her wiha nivîskarên Kurd dikarin berhemên xwe ji bo me bişînin em weke nûçeyên hunerî li ser platformên xwe yên sosyal medya pêşkêş bikin. Piştrast bin wê bibe bingehek ji bo aramiya dilên we yên hêja. Ji Hunergeh 24 xwedî derkevin. Hunergeh 24.